Mamoste dema we xweş be. Bi rastî jî piştî ku me ev posta han xwend û pir li medya dijîtal hate belavkirin, em dixwazin niha çîroka wê bi berfirehî ji we fêm bikin. Ev mesele çi ye, çawa gefê dixwin, çi kirine ji mala xwişka we, ji xwe hûn jî li serê kaniyê bûn we gelek bûyer bi çavê xwe dîtine, heta hûn xwedî agahî ne ji hundirê serê kaniyê li wê derê çi diqewime. Belê îfareta bi xêr alan hate û a temaşevanan û hevkarê me yê karmendên Ronahî. Bi rastî yanî ev wek êşek belkî nêzîk wek kesayetî bû me anî ziman li ser yanî Facebooka xwe. Lê ev yanî çîroka bi hezaran malbatên Kurd û ê xeyrî Kurd ê ku serê kanî hatine koçberkirin û wilo jî yanî ev dema 5 sal zêdetir in yanî nêzîkî 5 sal derbas bûye ku ev kiryar bi serê xelkê Serêkaniyê de hatî kirin mal û milkê wan û yanî jiyana wan û jîngeha bîranînê wan tev de hatin talankirin. Mebest jê ne Ew yanî nirxê wê madî ê pereyî lê ew nirxê ê manewî ê ku bîranîn tê de ne cihê war e ew ew keresteyên ê ku her kesekî wek bê wextê anî û danî mala xwe bi yanî hestîwîn pê hatî girêdan ne mesele meselak madî yanî xelkê me val koçberiyê jî belkî wek bê yanî mal dan ser hev û û xwe bi cî kirin û jiyana xwe yê rojane didomînin. Lê dema ku yanî nûçeyekê li ser mala xwe, talankirina mala xwe ya wêneyek jêr tê, ew birîna wî nuh dibe û ev jî wek dibê xwişka min jî çêbû, di malbatê jî çêbû. Lê ez tekez dikim ev ne çîroka xwişka min tenê ye, çîroka hezara ye ji xelkê Serêkaniyê ye. Û belkî yanî ême carna derfet heye em bînin ziman ya jî em bêjin em dixwazin bigihînin raya giştî ya jî ev karê me yê wek rojnamevan lê carna ev hisret û ev xemgîniya han di dilê xelkê me yê Serêkaniyê dimînin nikarin bînin ziman jî yanî dema îro min post nivîsand yanî hin hevalên min ê dostê min ê wek bê yanî çi li ser Facebookê ya jî ê wekî din Yanî ew post dîtin ji wan jî bû helkeftek bû ew jî yanî êşa xwe derbirînin û bêj bînin ziman yanî yanî hinka go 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 hevalekî min go go ê ketî mala me jinek bû jinek kulayekî xwe bû her tiştê me yê malê firotiyê û ji cîrana got gotî eger xwediyê malê hat Emanet hema li min dua neke gime ê ma baş duayê û nas dike û mesela Xwedê nas dike te ji bo çi destê xwe bavê ji keresteyên xelkê û bi çi heqî te difiroşî yanî ev yanî kulturek kultura talankirinê ye kultura ku hatî û ji xwe re wek mesela ku li erdê dîtî ye Ne ne ê kesekî ne yanî di bala wan tune ye ku ku ev ev mal û ev yanî keresteyên di vê malê de tebek pêr hatî dîtin westa westiyana xelkê heye a jin zaroka malbata bîranînê wan tê de ye bîra van tişta gişa nabin yanî ew ev meselak wek bê bi êş meselak wijdanî civakî bêtirî me Ku girêdayî em bêjin wek bê yanî rehê wê yê siyasî heyî ji xwe em nas dikin yanî mesela dagirkirina Serêkaniyê projeyek bû û hîn berdewam e ji bo mesela wek bê Kurd pê hat armanckirin. Belê. Yanî Mamoste guhertina niha ez demografîk dixwazim wê xwestin. bipirsim. Niha min qal kir jî yanî ev gotinên ku te nivîsandinin di hundirê xwe de rastiyekê dihewîne ew jî dagirkirina Serêkaniyê ye. Bi rastî jî tiştekî bi êş e wexta ku mirov qal dike tu xwediyê malê ye û hindek gefêl te dixwin ku ew ê mala te bifiroşin yan jî dest lê dirêj bikin. Ev rastiya dagirkeriyê ye ku em bi salan e behs dikin. Niha tu rewşa Serêkaniyê ji nêzîk ve dişopîne û him jî tu ji niştecihên wê derê ye, yanî tu ji xelkên Serêkaniyê ye. Piştî van guhertinên li Sûrî çêbûn, hilweşîna rejîmê bû, hatina desthilateke nû li Serêkaniyê guhertinek çêbûye gelo yan na? Bi taybet ku ew komên li wê derê dibêjin em ketine bin banê Wezareta Parastinê de. Yanî çi guhertin li wê derê çêbû li gor agahiyên di destê we de? Belê. Ez ê alan tev tenê vê yanî zanyarê bînim ziman. Di serê kaniyê de bêtirî wek bajar navenda bajêr zêdeyî 5000 5500 mal hene ji xwe wek bê yanî piraniya wan hatin talankirin û û xelkê wê jê derketine. Nêzî milyon donim erd yanî 100,000 hêktar Ew ji wek bê yanî ji destê xelkê çû ê erdê çandiniyê nehat yanî ev çend sal in xelkê wê sûdê jê nagirin. Nêzî 1200 dikan û cihên kar ji destê xelkê wê çûyî û ji xwe wek bê yanî ev e yanî kombenda ya komeleya Teazur a hevdestî yanî bi awayekî Krîtîk ev mesele wek bê yanî şopandî û hejmartin çêkiriyê. Ji bo wilo yanî ziyana xelkê Serêkaniyê ne bes a xelkê wê tenê yê, ziyana deverê yê. Ziyana Bakur Rojhilatê Sûriyê bi tevayî yanî ez tenê vê zanyarê jî bêjim û ez ê pirsa bersiva pirsa te bidim. Yanî di sala 2019 de zêdeyî milyonek û 200,000 ton genim hat berhênan ji devera Bakur Rojhilatê Sûriyê. Di sala pê re piştî ku Serêkanî hat dagirkirin daket hema nêzîkî nêvî yanî berhanîna genim li wate yanî çi qeysî ziyan gihand deverê yanî xisar û wendakirina Serêkanî. Ji bo mesela bersiva pirsa te yanî rast wek yanî em jî di ragihandinê dibînin ku Xwedê girafî yanî ev Komên çekdar ê bi ser Sultan Murad û Hemzat û û Ehrar Şerqiye û ê din û yanî evê ê ku li wir bi cî dibin di Serêkaniyê Xwedê giravî bûne girêdayî Wezareta Bergiriya Sûrî. Di vir de tiştekî me rê dixwaze bînin ziman Alan yanî mesela ku ev kom bûne bi ser Wezareta Bergiriya Sûrî tenê bi navî yanî wek bê tenê bi gotinê dibê ez girêdayî wezareta a bergiriya Sûrî a nihim yanî. Lê ew di karê xwe de û teşkîlatê xwe de û hebûna xwe de wek xwe berê yanî hîna girêdayî bi biryarên xwe û tevgera xwe ji artêşa Tirkî û istixbaratê Tirkiyeyê ku li bajêr bi cî bûne û heta ana li cî ne tu guhertin neketiye rewşa bajêr di vî alî de. Mesela ewlehiyê yanî ana em bêjin ev hêza a hundirî hîna ew ew şurtê wanî ê berên yanî em bêjin tu guhertin neketiye yanî tenê belkî deriyek vekirin ji bo ku derbasî ew jêr dibêjin ewlehiya giştî emnil am yanî mebesta wan yanî hêza ewlehî a nih a bi ser Şamê ve lê heman kesin heman xelkin rast gelek xelk Ji wir derdikevin xelkê ê ku ji dervî deverê yanî em bêjin ji Şam, ji Humsê, ji Idlibê û devê deverên dîtir di van mehê çûyî de gelek ji wan derketin. Gelek ji wan mal vala kirin lê heman çîrok bi wan çêbû yanî geleka ji wan piraniya wan ew keresteyên xelkê firotin û derketin û pere jî hinka ji xwediyê xaniyên ê resen xwestin ku ku bidin wan û hinek jî derketin yanî ji bo teyt me re wek yanî hinek ji wan hejmarek kêm ê ku yanî îşê xwe ji tiştan anîn derketin. Mamoste mamoste yanî hûn dibêjin keresteyên xelkê wek bê bikartanîn. Hûn dibêjin tiştek ji rewşa Serêkaniyê nehatiye guhertin. Bi kurtasî dixwazim vê pirsê ji te bikim. Niha tu wekî rojnamevanekî kurd i, niha te çîroka malbata xwe jî got û helbet bi serê gelek kesan hatiye. Tê kengê veger Serêkaniyê? Di nava rewşek çawa tê veger Serêkaniyê? Yanî heger vegerek te yî rojekê Serêkaniyê hebe gerek rewş çawa be? Û helbet hûn hevdû dibînin yanî gotina te wê bibe gotina xelkê Serêkaniyê. Rast e yanî ana mesela vegerê mijarek gelkî giring e alan yanî yanî ême tirsa me mezin wek xelkê Serêkanî wek kesnî Kurd yanî ew projeya guhertina demografîk bi ser keve. Yanî dema ku em bînin bala xwe tiştê li Efrînê çêbû ku ew gundana çêkirin ew wek bê mistewtenat yanî settlement çêkirin li Serêkaniyê ev xelkê biyan anîn wek wek em bêjin dîrasakê çêkirin ji bo roavayî bajarê Serêkaniyê ku ew jî mistewtenakê li wir jî çêkin cihekî gund ne çêkin ku xelkê biyanî têxin deverê. Ew ev ser neket yanî ev ya gavek li ba. Baş û li pêş e, piştî ev guhertinên ê ku li Sûrî çêbû. Çok de yanî ev hêviya mezin ev ceme çêbû. Rûxandina rejîmê û guhertinên Sûrî çêbû, mesela guhertina demografî neçû serî. Yanî di gelek ciyan de ya jî gor gavên ku dihatin avêtin jê re yanî. Ana ne mana wê yanî ev guhertin yan jî ev gavana wê bi heta dawî wek bê yanî wê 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 têk here. Na dibe ku karnî din bên kirin ji bo ku xelk venegerin, ji bo ku xelk yanî rewşa wan ne aram bi ku vegerin. Yanî tê xwestin ku aramiyek temamî çêbibe wek ana gelek deverên Sûrî. Çawa xelkê Sûrî hê ku derve bûn ana vedigerin cî warê xwe ku ewlehî heyî kesî jê xwe ji wan nayne. Wilo jî gerek Serêkaniyê ji wilo heta ku mere dikaribe vegere ku ana xelkê wê vegere ne her yek bahaneyekê û hicetekê lê bibîn tu berê tu di filan karî de bû te filan tişt kirî te nizam çawa kirî û ji xwe ew wek vê yanî veger ser mal û milkê xwe û ciyê xwe yanî mafî wî rewa yî ku vegerî ciyê xwe. Ne bes wilo jî gerek yanî ev êşe û tehdaya ku dîtî ziyana ku dîtî yanî bi tawîd hebe li ser wî ji ber ku ev yanî ti zembê ti ti gunehê van kesa tune bû van welatiya ku van sala dûrî bajarê xwe kevin ho qeys talanî ho qeys êş ji xêrî ku ji geleka wek bê yanî ji malbatan kes û karê xwe wenda kirin çi ê wek bê şehîd ketin ê hatin girtin ê wendayî bûn yanî gelek ziyan gihaştin xelkê. Mesela Serêkaniyê perçak ji û nimûneyek ji stemkariya di vê sedsalê de ku Kurd rastî wê tên di bin yanî dirûşme û bihaneyên cuda ku Xwedê giravî ewlehiya niştîmanî a Tirkiyê kir tê pêarasin. Belê. Ebdulhelîm Silêman, hevalê me yê rojnamevan ji Qamişlo. Gelekî spas hûn beşdarî bultena me bûn. Agahiyên berfireh derheqê rewşa Serêkaniyê de bi me re parve kirin.